Liv û tevgera avakirinê li bajarê Kobanî lawaz bûye û lêkirina avahiyan pir kêm e, ew jî li gor xelkê girêdayî gelek sedeman e. Xelkê Kobanî diyar dikin got sedema sereke ya lawazbûna avakirinê nebûna ewlehî û aramî ye. Got gefên Tirkiye metirsiya şerekî nû li herêmê çê dike. Ji bo wê her kesî projeyên xwe yên avakirinê rawestandine û li benda encamên van gefan in. Ji bilî wê jî nebûna mewsima hîsal bandoreke xerab li aboriya herêmê kir û karîna avakirinê li cem xelkê kêm û lawaz bû. شغلی دم معنا جوا تعدید حربه چه بود؟ آزات باجار گی ساکنی نه جماعتانه تقریبا روجاوا گی ساکنیه. مسئله ملتی می کو منجی اکثری خواه موسم ده گرید آیا. ادای جاره موسم جنابه موسم برای دبو خفیف بود. و این سال جی موسم کوک صفر بود. موسم صفر بود والا ملت پر رود بیا ملت پر عاجز بیا نفسیان و شغل تنیا و کوانی جهره او دای ملت خرابه. Lawazbûna avakirinê bandor li karkerên rojane jî dike. Ji ber got karê wan hat rawestandin û idî nikarin debara jiyana xwe bikin. Mustafa Hemo karkerekî ji bajarê Kobaniyê dibêje. Got karê wî di salên borî da xweş bû. Lê hîsal hin rojan kar dike û pir rojan jî bêkar e. Em vê derke necwarî dişixile. Şolî melve derke sala çûnî pir xweş bû. Em sala çûnî dişixile. Yani şolî xweş bû, tehdidat ser me pir nebû. Hîsal şol kêm bûye. Ji ber got tehdidat ser me heye. Em yek roja dişixile, yek roja rû dine. Yani debar dibe. Nebîna sala çûnî em bêj. Sala çûnî pir xweş bû. Tê zanîn got piştî êrişa Daeş li ser Kobanî û şerê mezin yê têda qewimî beşekî mezin ji bajêr wêran bû. Lê bi vegera xelkê avakirin hat destpêkirin û bi sedan avahî hatin lêkirin. Lê piştî vekşîna hêzên Emerîkî ji herêmê û gefên Tirkiye tevgera avakirinê kêm û lawaz bû. Mehmûd Balî dengê Amerîka, Kobanê.